Lê ne yek car em tu car tim bi tim ser cerg û li ser bisojin. Belkî yek rêya me baş bike. Belkî yek xwe bike. Şexsê 36 cangoriyên azadiyê de hemî şehîdên şoreşa azadiyê pêr tîn bejna xwe li hemberî we tewînin. Her wiha dayik û bavên şehîda yek yek destê wan ramûsînin û soza bilînkirina asta tekoşînê din ku em parazvanê xeta va şehîda bin. Niha jî em di meha 12 yanî dawiya sala 2022 bi rastî salekî bi taybet li ser asta herêma Cizîrê di nav de bajarê Tirbiskiyê heta niha merasîmê 322 hevalên şehîd hatine çêkirin. Eva tenê bi serê xwe berxwedanekî pir mezin e. Her wiha di vê salê de Komplê ku li ser serê vî gelê hatîn çêkirin, yek jê 22 meha yek li bajarê Hesekê li Hepsa Guwêran demê ku êrîş li ser destkeftê vî gelê hatin çêkirin. A dî jî ê ku herî dawiyê taybet bajarê Tirbiskiyê şahid in, 21 meha 11 demê ku dewleta Tirk êrîşî her cihî kirî. Komkujiya ku li gundê Teqilbeqil Çîbî tê de 11 ji gelê me canê xwe dan. Em hemî dizanin ku dijminên Kurdistanê, dijminê ku li hemberî fikir û felsefa Rêberê Mirovayî Rêber Apo şer dike, Em bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi suryan û aşûrê xwe. Em ne ê destpêka sedsala bîstan in. Li wextêtên hevalên şehîd derketin. Ji bo yekê hevalên hêja. Jin jiyana azadî. Bêjî berxwedana HPG'ê. الاسم الحركي سيدو، الاسم الثلاثي صالح رشيد، مكان وتاريخ الاستشهاد 1994. الحركي دمهات تربسبية، الاسم الثلاثي محفوظ خليل حسين، مكان وتاريخ الاستشهاد مفرق معشوق 3/12/2017. الاسم الحركي آزاد قهرمان، الاسم الثلاثي مالك حسين الحمد، مكان وتاريخ الاستشهاد الهول 21/11/2015. الاسم الحركي اسكندر باشور، الاسم الثلاثي رستم صالح حاجي، مكان وتاريخ الاستشهاد 21/12/2008 إيران جبل كلاش. الاسم الحركي أرجان، الاسم الثلاثي.